Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi amadekariyên Komîta Destûrî ya Sûriyê û mafên Kurdan. Em car wê li gel her yek ji Mamoste Abdulbasit Hemo Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, herwiha Mamoste Farûq Hac Mistefa berpirsê Dezgeha Berçav bo Azadiyan û Ragihandinê û herwiha li gel Mamoste Lezgîn Hedal Cêgirê Serokê Rêxistina Avahiya Yasayî werê gotûbêjkirin. Belê temaşevan hêja hûn jî karin beşdariyê li gel min bikin û pirsên xwe arasteyê mêvan stûdyo bikin di rêya komêntan ve. Mamoste Abdulbasit ji cem te dest pê bikim. Di demekê de ango dema niha de behsa çareseriya krîza Sûriyê tê kirin û tê gotin jî ku krîza Sûriyê ketiye dawîn qonaxê xwe de û ku qonaxa veguhêz wê di demeke nizîk de dest pê bike lê li gorî ku şirovekarên siyasî dibêjin û amaje bi wê çendê dikin û tekez jî dikin di heman demê de dibêjin qonaxa ango krîza Sûriyê bo çend salên din dirêj bike. Bi ew bi asanî nayê çareserkirin. Eger rewş bi vî awayî ye, ev hemû danûstandin, liv û tevger, civînên navdewletî, ev hemû ser êşayî ku dibêjin, ji bo çi ye? Di serî de rêz û silav ji bo we û temaşevanê hêja. Silav ji bo her du mêvanê te hêja jî. Gelek spas mamosta. Ez gelekî xweş im îro ji we bihara vê xala hanê vê mijara guftugo bikim. Helbet hûn dizanin jî yanî îro krîza Sûrî krîzek bû heşt sal. Şerekî navdewletî herêmî li ser vê neqşa Sûriya ku bûye weke lanet jê re mewqeyê cografiya Sûrî ji ber ku giring e ji hêla gelek dewletên ku xwe dî berjewendiyên di vê çareseriya hanê de şer dirêj kir û her yekê jî ne rejîm serket ne opozîsyon serket. Bêhtirê wê heta niha berjewendiyên van dewletên îro bi qedera xelkê Sûrî dileyîzin, bêhtir ew e girîngî bo wan e. Ji ber vê yekê jî halê hazir civînê Cinêv yek heta Cinêv heft heşt danûstandin ji bo rejîmê ji bonî opozisyonê çareseriyekê bikin. Hemû jî tekez dikin û şerê çekdarî na esas e û divê nemînê. Lê mixabin Newlo ye, şerê çekdarî heta vê kêlîkê jî berdewam e û gelê Sûrî qelenê vê şerê çekdarî tê. Rejîma Beşar Esed jî helîfê wî, hevalbendê wî pişta wî girtin û karîbûn ro bi ro rola xwe bilîzin û nehêlin şoreşa Sûrî bi ser kevê. Îro qonaxa herî giring piştî heşt sala tê meydanê ji wa sela salikê ku hatin danîn di biryara Cinêv 22 54 qerara Yekîtiya Netewa biryar san û piştî opozîsyon bû laşek û rejîm tim û tim mehane dikirin û rejîm opozîsyon gelek alîna. Lê bi alîkariya va dewleta Riyada di du wa çêbû û opozîsyon navê wê bû beşê Desteya Danûstandinê. Îro qonaxa Lejna Destûrî bû. Lê Lejna Destûrî çawa hat danî? Rejîma Beşar Esed dixwest destûrekê li hundirê Şamê. Mamoste Abdulbasit berî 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 ku ez derbasî Ji ber ku dixwazim hinekî ji xelk temaşevana zelal bikim ji ber ku qonax yanî ne bi hev ve û li hesanî hatiye. Ji ber ku heta vê kêlîkê jî Her yekê dibêje bi awakî çareseriya Komîta Destûrî çawa tê danîn. Rejîm bi awakî difikirê, dewletên dî bi awakî ne, heta niha lê tifaqeke giştî heye, 150 nav dî mistora wê pêşkêşî Yekîtiya Netewa kir. 50 rejîm, 50 Desteya Danûstanê, 50 jî ji aliyê demistora û dewleta ev civaka sivîl in, jin in, pospor in, evana hemû jî wê nav hê heta niha hişkere nebûne. Belê. Baş e mamoste Ebdil Basit dixwazim te nerîna xwe bi wê çendê bidê. Krîza Sûriyê rast e di qonaxên dawî de ye wê di zûtirîn dem de were çareserkirin û bi qonaxeke veguhezî wê dest pê bike. Na, ew ez nabawerim ji ber qedera Sûriya wê çawa bê. Ew jî destûr danûstandin hat bê ew destûrê çawa bê, rengê vê destûrê, aliyatê vê destûrê, biryar wê çawa bê standin vê destûrê de û ev destûr rengê wê çawa bê. Ji ber ku heta niha ser nava pêşkêş dikin ew jî di Sûçî sihê mehê de her sê dewletê garantor ê ku encamê Sûçî bû yek ji biryarê derketina komîta destûrî encamê Sûçî bû ji ber ku rejîma Beşar Esad heta vê kêlîkê jî Dibîne destûra 2012 di bin sîwana Şamê. Li bin sîwana wî de islahê bike. Lê ew qonax hate veguhestin bi dewleta biryar da ino di bin sîwana Cinêv di ber ku Cinêv jî dixwestin komîtek destûrî bê lê bi rejîma Beşar El Esed xwe nedida ber. Ew qonax ez bawer nakim wê dirêj bike çawa krîza Sûrî heta heft sala dirêj kir ez bawer nakim yanî bi salekê du gelek gelek wê delametê wê heta 2022 ji ber ku dewra Beşar El Esed wek reîsê Sûriya namîne ji ber wê bi awakî dî hilbijartine çêbe ji ber ku ev jî mumkin e ev dewletên xwedî bandor wê gi biryara Sûrî be mumkin e heta wê derê jî dirêj bike. Baş. Mamoste Lezgîn Zêbir xwe dem te. Mijara me li ser wê çendê ye ku behsa komîte destûrî tê kirin ya Sûriyê. Ez dixwazim destpêkê de berçavrûniyekê bide temaşevanan, dema ku destûrek tê nivîsandin bi çi rengî tê nivîsandin, çi demek jê re divê ta ku pê nivîsandin, ew pêwer çi ne ku li gorî wan pêweran ku meqayîse ta ku destûr têne nivîsandin. Ewil şî em spasiya we dikin û spasiya mêvanê we dikin. Ser çav mamoste, kerem. Yê dî ino destûr bi adê tê danîn wextê fî hala istiqrar siyasî hewa, istiqrar dewletê de hebe biheysu bikaribe ew destûre bê û heta fî hal hat damezrandin, miswedege hat danîn, bikar wan îstiftayê ser çê bikin ji bo ka ew şab rêya xwe pê bide. Rastî niha gor krîza Sûrî krîzekê gelekî mezin e. Ew destûr hatiye niha xala destûrê hatiye danîn. Ew xaleke ji wa xalê dimnê qerara ya Meclisil Emin de hati 22 54 de. Yanî xalek ji wan e. Xalek ji wa Yanî niha ti siba fere din ev misweda he bê danîn ka il kû dirê çilo bê istifta ser bê kirine û milat hemî ji derva ji dervayê hin Sûriyê hinek li Ewropa ne hin li Libnanê ne hin li Tirkî ne hin li Ordinê hinek li Kurdistanê ne li Herêma Kurdistanê ne û û li hemî dera rastî miletê Sûrî penaber bûye. Ji bo yekê dibînim gelekî zehmet heye ino destûr heta niha misweda destûr bê çêkirin siba istifta jî ser bê çêkirin gelekî zehmetî hebin. Lê ino halatê esasî de bi lihadê Di halatê istiqrara mu'temerek tesîsî piştî piştî tewafiqne siyasî tê kirin, hege krîzek dewletkî de hebe, tewafiqatne siyasî çêdibin, bi lihadê îlanek destûrî tê damezrandin, merhela întîqalî weko dibêjin dimeşêne, heta bi mûcib wê îlana destûrî mu'temerek tesîsî tê avakirin, damezrandin, kafet mukewînat û atyafê şe'b tê têya mesilandin. Heseb herkî tewazinatê wa. Piştî ew halek dîtir jî heye mumkin e komît nebê avakirin di di wê halê de nê ew mehemeta wa misweda destûrê bidanîn. Yanî di hale hene ya halekê mu'temere mu'temerek tesîsî ji avakirina destûrê re bê danîn misweda wê re yan lijne komît ne bê şeklandin ew lijne miswedê çêkin sibe erd bê ser erd bikin bê ser gel şabê. Baş e mamoste Lezgîn, ev amadekariyên ku ji bo Komîta Destûriya Sûriyê têne kirin û amadekirî jê re têne kirin. Heta çi astekê wê serkeftî bin ango ta çi astekê di rêya rast de ne. Rastî ne em ê dibêjin niha dil biryara yanî biryara Meclisil Emin ya Meclisil Emin hate damezrandin 22 54 xala herê reîsî Heyetil Hukum. Heyetil Hukum wextê tewafuq siyasî ser nêçêkirin hikûmege hiyadî nê avakirin ew hikûmete îşrafê ser destûrê bike û ser întîxabata bike û ser va tiştê hebikê rastî gelekî giringî û zehmetiyê tê bê kişandine. Yanî li çar xalê di biryara Meclisil Emin de hatine yê herî sereke Heyetul Hukm el Întîqalî ya dûvra destûr e ya dûtir întîxabat e nûganê halata irhab û watê niha haliyen taban irhab ew dibêjin ev dewletê yê uzma dibêjin irhab teqrîbin hat dawî ya wê niha xala dîtir kirine destûr bes Heyetul Hukm el Întîqalî Û ew ya herî esasî rastî ew dana paş kesî dî behsa wê nake. Tê wê wateyê ku bi ser nakeve? Xwedê zehmetî ez dibînim nêrîna min de gelek zehmetî hene ji bo xatirê vê ew destûr bê danîn erdîgê xesb da erdîgê îstiqrar siyasî tê de hebe haliyên te hal îstiqrar siyasî ez dibînim nîne. Baş e. Mamoste Abdulbasit, zê vê pirsê arasteyê arasteyê te bikim. Mamoste Lezgîn dibêje, Ev hemû amadekariyê ku têne kirin, destûra Sûrî ku werê nivîsandin, ti serkeftinê bi xwe ve nabîne. Li berî zor me cem te, Mamoste Farûq, weke civaka sivîl ti kesekî ku tê de şareza û kar tê de dike, çi rola civaka sivîl di vî destûrê nû yê ku Sûrî de werê nivîsandin heye û an jî heta bibêjin rawêjkarî bi we kirine yan na, heta çi astekî hûn ê rolê tê de bîn? Spas dikim. Bi rastî yanî tiştekî tebîî ye rola civaka sivîl wek rola siyasî ye, wek rola kesên pispor ye, kesên xwedî ye. Xwe destûr sê yanî sê şax çêdikin. Şaxa. Cihê siyasî ne, çav cihê yanî qanûnî ne, ew kesê hane xubara û hiqûq û qanûn fehm dikin û çar jî civata sivîl. Heta niha ê siyasiya hatiye naskirine, yanî çi diyalê rejîmê be yan jî diyalê opozîsyonê be hatiye naskirin lê heta niha li diyalê ê civata sivîl natiye naskirin, ew jî wa di sê roja yanî ji vir heta 48 saeta Wanê varin îlan kirine. Heta di nêv va kesên hane ku ê civata sivîl ke hazir bibe tirsek bi rastî ê me em civata sivîl hê ku wa qanûnî ya, wa muxtesî ya, wa kesên pospor li ser hesabî civata sivîl bivin. Me yanî lazim e ino qanûniyîn ewana xwedî mehnan in. Yanî lazim e li ser civata sivîl neyane hesêb. Ew ya Mihtaciyek jî heye. Yanî mihtaciyek a çi ji opozîsyon be çi heta dîmistora hacetek xwe ji ji kesên pispor heye. Yanî ew ya dibe hebin lakin ne li ser hesabê civata sivîl bin. Tirsa me ew e ku li ser hesabê civata sivîl bin. Ev tirsiyeke yanî mezin çêdike çimkî civata sivîl ew ya tenê li yanî li mesleheta xelkê û mesleheta vê bê salih el am Îhtîmam dike mumkin mabênê kek Ebdulbasit yanî Hemo û mabênê em bibêjin siyasiyekî rejîmê sefqek siyasî were kirin tu du wezîra bive sê wezîra bive ew bive sefqek siyasî teswiyek siyasî were kirin û destûrek li ser wî esasî were avakirin tebîratê xelkê mesalihê xelkê mesalihê mujtema ew mumkin hîsab nebe. Li gorî berjewendiya welatên zilhêz. Civata sivîl erê civata sivîl rê digire li ber teswiyeke siyasî Ne ino ku mesleheta umma ya mesleheta dewletê tê de nekuya be. Rastî ez teyîde yanî bi mane pir nêzikî kek Lezgîn dibim ji ber ku heta niha yanî ku ku keys heye firsa heye ez ez tişkî zelal bikim ev 150 kes ji van 150 kes 15 tenekê ew 45 tenekê destûrê ava bikin. Lê va 105 kesê dîn kê wek hey'ak teşrî'î î'tîbar bikin lê wan re bibêje her kes vegerin cîna xwe. Yanî ev jî luxzek e. Ê di diya heta na ne zelal e kek Lezgîn. Ê di diya ev yanî ev sanduqên hane heyî sile yek jê em bê îrhab Bi rengekî ji renga yanî sinûr sînor jê re tê dayîne. Lê wa her du sire lê dîn. Wa mubahsatê Cinêv, cewlatê Cinêv berdewam bikin lê ne berdewam bikin. Do ji me re îstîmara kat ji ji Mektebul Meb'ûs re'ya yanî re'ya xelkê dibin kesê wan e mişareke kirî cewlat ala. Dibê îstimrar bibe lê îstimrar nebe. Yanî heta niha pir tişt ne zelal e. Va lijnê destûrî hane ku kê were ava kirine. Kê îlana destûrî çêkin lê kê destûrê bi xwe çêkin. Yanî pir tiştên hene bi rastî heta niha ne zelal e û ez ne wek kek Ebdulbasit Hemo lê dinêrim ino wa sûd çiya hane çend royê dînê ew bibin wa ew ya sonxê jê re deynê ye. Bi rastî piştî ku nêv hat ew kirin biborîn kek Ebdulbasit. Belê. Belê mamoste Ebdulbasit dikarê derbas bê kerem ka. Belê mamoste. Kek kek Mustafa kek Farûq min negotiye ew ê deynin. Min got ew jî dideynin Wê tê de guftûgo bikin û piştre jî dîmistora wê wa nava pêşkêşî Yekîtiya Netewa bike û piştre jî tora Cinêvê wê dest pê bike. Wek dîtin, min negotî ew ê biryarê bidin. Ti carî biryar ne sûçî tenê tê, lê mexrecatê sûçî bûn yek ji biryarê Komîta Destûrî 150 nav ji sûçî dest pê bû. Belê mamoste Farûq. Ez hêvî dikim ku hûn hêza hêza opozîsyonê hûn rê bigirin xelas her dewletekê yên çi Îran çi Tirkiye re'ya xwe li ser pênceyî û pênceyî dan hîdina nema hîdina dibe hûn gişkî de'mî Umam Mutehîde bikin ku Umam Mutehîde divê mersela ew bike heta di va 15 de û heta îstimrarî ji ji mersela çêkirina sîxetekî destûrî yan destûrek were çêkirin ev tirseke mezin e. Bîtirî bîtirî wê ez yanî îdafeya bikim ser kek Lezgîn, destûr adeten di îstiqrarê çêdibe ji ber ku tecazubatê siyasî û îstiqdamatê siyasî ew ya tesîrê li destûrê dikin loma jî dibê bira îstiqrar were çêkirin ku em xwe bikin êsîrê va dewletên yanî herêmî yan îqlîmî yan ê duwelî û heta ewana heymeneyê li ser biryara Umam Mutehîde bikin pergal belabûn e yanî bi mane xesareke mezin pêşerojê heye. Loma jî dibe mera bi rastî xwe de mewqif be di vê mersele de heta ku kêr ser hesabî. Şexsê Meralê Birayî. Belê. Mamoste bes qusuriya xwe ke bes Kerem ke mamoste Rêzan. Me divê em istifsarekî welê ji kak Farûq bikin. Civata sivîl tu dibînî kêmaniya wê temsîla wê wê lijna destûrî de ya tu metirsiyê te hene di ser wê tiştê. Tu dibînî kêmanî di kûdê de kêmaniya civata sivîl e yanî me divê welê bi hegel em hegê ji me re bide xuyakirin mecale. Na na civata sivîl birkî çar pênc 600 enev bil esl li cem wan e. Yanî wa kesên hane cewla yekê de heta cewla 80 hazir bûyî Yanî li cem wan nêv hene. Edo va nêvana dewlet mumkun tedexul bikin ku yanî bi mezaciyeke mueyen were îxtiyarkirin. Were îxtiyarkirin bi rastî tirseke mezin heye ji ber ku ku niha meselan hesabê Meclis el Îstîşarî Nîsaî hesabê wan kirin. Ji wana meselan pênc wanîn em bi wan deh wanîn û ê evî Ğurfet el Uqela ya Hukema ya Xubera nêv li xwe kirine ev xwe em dibên Ğurfa Didiya yanî ne Ğurfa Dideam Ğurfa Didiya va kesên qanûnî ya hazir bûyî. Em tirsin ji wê ğurfê ser hesabî civaka sivîl ew Ğurfet el De'm el Mujtema el Medenî li ser hesabî wê were. Belê baş e. Em dibêjin bes kerema te civata sivîl em dibêjin dibê pêncî kes Ji Ğurfet Meclis Îstîşarî Nîsaî we ji Ğurfet De'm were. Ev qanûnî evna ne ji kîsî civata sivîl be. Dibe ji kîsî kîsî giya be. Dibe bîtirî 150 kesî ev qanûnîya bil esl gî hazir bin çimkî îstîşara wan tê kirin ewna pispor in yanî destûr ne ne bi ewekê tê çêkirin. Ne vê destûrê siyaxa destûr e. Ev siyaxa yanî bîmane ji bi xwe çêkirina zêr hatiye. Yanî zêra dibê saîq zeheb. Yanî diqeta destûrê. Diqeta destûrê em civaka sivîl, siyasî û jin em efkara li pêş wan datînin wana jî diwînin, wana jî lê dikin. Ev yanî Baş e. Mamoste Abdulbasit. Û ne 15 bisekine dibe pêncî be. Dibe hûn munezematê hiqûqî Baş e. Mamoste Ferq bûye me dewte. Mamoste Abdulbasit eger gotineke he te heye dikare zêde bike û tê bêje. Eger nê jî zê pirsekê arasteyî te bikim. Ji rûyê yasayî ve mamoste Lezgîn dibêje, Tu serkeftin bi vî destûrî ve nabînim û ne geşbîne di serkeftinê de. Mamoste Farûq jî dibêje, Gelek kêmasiyên destûr hatine destûr hene, ew komîte amadekar ji vê destûrê re ya ku wê navan binivîsin û nav pêşkêş kirine. Eger destûreke bi vî rengî bê ji binaxa xwe, ji esasê xwe zeîf bê, lawaz bê, wê çi destûrî ji bo welatekî ku şer tê de ev zêdî heft sale ye berdewam be dirust bike? Zaneke kê zinar yani îro prosa çareseriya siyasî ne li gorî dilê her kesî helbet her kesek bi çavê xwe bi dûrbîna xwe lê mêzîne lê ez bawer im qeder û pêşeroja Sûrî divê hemû tişt bê berçavxistin pêkhateyê Sûrî Kurd in, Ereb in, Tirkuman in, Asûrî ne, Elewî ne, Dirûz in rengê vê dewletê çawa bê Avakirina vê dewletê çawa destûra wê ew ê. Evan hene tiştekî ez bi geşbîn im di pêşerojekê de ji ber ku qedera ve hemû bi hev re tê risimandin bin yekîtiya sîwana yekîtiya netewa. Îro krîza Sûrî di bin sîwana yekîtiya netewa evana serkeftineke ji bonî pêşeroja Sûrî, ji bonî pêşeroja pêkhateyên Sûrî û bi taybet jî heker em Kurd yek dest ba yek helwest bana bêgumanê qezincê Kurdan xurtir ba. Lê ez ne wê di wê reşbînê de me jî ku ev dewletên îro krîza Sûrî heft sal e meşan ne mumkin e pêkhateya wek Kurd, wek Asûrî, wek Turkman va pêkhate berbiçav e. Lê ew dewlet jî wê çawa bê? Sekular yanî wek elmaniyet bê yanî hewiyeke îslamî bê? Ew mesela erûbeyetê ew her çar nebû ji ber ku daxuyaniya Riyadê do dibêje Sûriyeke hemû netew Divê mafê van netewa garantî bê. Taybet jî amaje bo ji bo mafê gelê Kurd, wek doza gelê Kurd dozeke niştimanî ye, divê çareser bibe û di wir de jî hatiye radestî de Mistura 12 xalê ku Desteya Bilind pêşkêşî destora kiriye gotiye ev e yek merceiya va gotina ye û evana jî wek min got pêşerojê de wê bê xuyakirin. Helbet zehmetî hene, rê newlo hesanî ye. Û ev sika trênê ku dimeşê helbet gelek danûstandinê zêde hene û avakirina dewleteke nû ji Sûriyeyê helbet ne wê hesanî ye. Sûriyeke berê, Sûriyeke dî wê ava bê lê çawa ava bê? Baweriya min de bê bandora va dewletê mezin bi taybet Rûsya û Amerîka ne mumkin e. Ji ber Îran dixwaze bi awakî, Tirkiye jî dixwaze bi awakî û divê emna Îsraîl jî ber bi çavî ya herî giring bê parastin. Belê. Ew bes ji kerema te ew danzdeh yanî xalên hane tu dibêjî we opozisyon pêşkêş kirî lê danzdeh ew mebadil ethney el eşre ê dê mistora. Na me kak kak Farûq na ew nameke yek desteya bilind radestî dîmistora kiriye ino ev munteleqat in mebadi'ê me ne ji van xalan dernakevin lê em qebûl dikin bi çavekî erêbûn bi çavekî pozîtîf bonî destûreke nû ji bo lijnek destûrî ava lê di bin merceiya Yekîtiya Netewa bê, di bin sîwana Cinêv de bê û di bin va xalê yek ji wa xalê esasî di Kongreyê Riyada dido. Ew çi bir çi berjewendiya me Kurda di wa 12 de heye ku tu ser wa 12 ez dibêjim. Çawa ez bawer im di daxuyaniya Riyadê dido te baş xwendibe naveroka wê di daxuyaniya Riyadê dido ye û gelekî li pêş e jî ji ber ku cara yekemîn e bi rastî jî ez dixwazim bêjim doza gelê Kurd dikeve masa Yekîtiya Netewa de û weke terefekî qebûl bû bi hemû awayê ino opozisyona Sûrî desteya bilind e û Kurd wek encûmana Kurdî laşê heftaya di vê destaya bilind de. Ji ber vê yekê jî îro qonaxa weke dokumentar di destê Kurda de evana pir qezencbûneke dîrokî ye. Lê çawa wê tê ser. Ba'dî hey sala kek Ebdibast, ba'dî hey sala Te yanî em çara çara doze digerine te hîn bes doz ke here ser maseyê tu ji bo re me re nîqaş dikî. Ka mesela federaliya te, ka mesela ino tu qewmiya di diyanî ku te yanî tu hêviyê ji wa 12 dibînî te pergalê me bela kir kek Ebdulbasit. Na na. Belê. Kek Farûq hinekî vir de wê de neke ez konkret û ez nuqtatê qanûnî dewrî ji te bibêjim. Daxwaziya dilê min û Meclisa Kurdî heta vê kêlîkê biryara Encûmana Kurdî Îtîlaf jê nehatiye xwar û ev dêrîna me ye û şerê me di hemû asta de dikin. Lê ez ser asta opozisyonê giştî dibêjim pê. Şikleke tu çi dixwazî û şikleke ku tevayî te çi dixwazî. Baş baş e mamoste Ebdulbasit bes mamoste Ebdulbasit. Kurd ne bes wilo bes wilo bikin ez ji netewa dûwa derneketime li ba min wek yekîtiya wek cigerê serokê Îtîlaf Wek Encûmana Kurdî Kurdistan Sûriye xaka wê, doza wê û çikiya wê yek gotin nehatiye guhertin. Lê ez warê diplomasî Baş e, di asta baş e mamoste, mamoste Ebdulbasit. diyar dikim min ne ino min jê hatiye. Vê hinekî em zelal bin bi hewra kek Farûq. Belê, mamoste Ebdulxaliq pirsekê, mamoste Farûq ez ê pirsekê rastiyê te bikim. Ew xalên ku destûrê de ye ku ji bo mafê Kurda werine pêşkêşkirin û parastin Rûsya pêşkêş kiriye. Nerîna te ser wa xalan çi ye? Yê ku Rûsye, ez ji te re bixwînim yek bi yek her pênc xal çi ne, Sûriya welatek e, zêdetirî netewekî û olekî tê de hene. Ya duê, navê erebî ji navê Komara Sûriyê tê rakirin. Mafên netewî yên kurdî di Sûriyê de têne çespandin wek netewekê li ser xaka xwe dijî. Zimanê kurdî li herêmên kurdî dibe zimanekî fermî. Hemû siyasetên awarte yên di derheqê kurd de hatine kirin bêne rakirin û xelkê zerermend ji vê rejêmê dê werine qerebûkirin. Ev xalên ku Rûsya pêşkêş kiriye. Ti nerîna te weke civaka sivîl li ser vê çendê çi ye? Razî bi vê çendê? Na, yanî ez dibêjim ev bendana bi umûmiyet baş in, lê ku tu werî tebîratê wê siyasî ebeden ne baş in. Qanûniyakî vê vê li cem me tu were îsqatatê siyasî li ser bike û yê qanûnî li ser bike, ti heq li ser va bendana nêne standin. Em te meselen heta ku em Miletek, em heqê xwe bistînin, şekli dewle we şekli nîzam we bi nefse weqt hiqûqî mukewinata tê de û hiqûqî efrad e. Di xîlalî vir de tu xwe dibînî. Heta niha va gotinên mebadi'ên am in. Mebadi'ên ê hanî ku muarade ser ew dike. Ez rast bi rastî ji te dibêjim, hîn tirsa me ew e ne ev danzdeh bendên hane ku Heyet Heyet Tefawudiyê ew ê li Li Riyadê pêşkêş kirî, ez hîn pir tirsim ku merce'iya merce'iya va kesên hane li destûrî ropela a li London bê. Yanî ropela London ew ya jî qatil e. Heta niha bi rengek bira em daîmen tebrîra xeyrî xwe nekin. Em hîro di mihetake tarîxî nuqtete înîtaf de ne. Yanî ku hîro hîro derbas be em werin siba nida doza xwe behs bikin, nîdalatên dînê dest pê bikin. Hîro firseke tarîxî ye, lazim e bil esl keke Ebdulbasit, lazim e we bil esl rûpela xwe başqe we bi rê kira. Baş e weke civaka sivîl çi proje cim wane mamosta ji bo komîta destûrî? Kek Farûq bersiva ez semah. Belê mamosta Ebdulbasit kerem ke. Yanî hinekî ez naxwe teban dostê min e kek Farûq we bizanî jî helwesta min çawa ye ez bawer im Ez warê realîst e, divê objektîf em biaxivin. Ji ber ku şikleke ti şerekî diplomasî. Şirîkê te wek te nafikirin şiklek e, wek tu dixwazî şiklek e. Îro em Kurd cizekî ji vê prosa siyasî Erê tu daîma ji mezajê şirîkî xwe tu daîma mira'a dikî. Rokê şirîkî te mezajê te mira'a nake kek Ebdulbasit. Tu rihê min î ne mersela min Farûq û Ebdulbasit e. Mersele tiştên hiqûqên xelkê me ne. Kek Farûq, Kek Farûq ewelen proja me em dibînin çareseriya herî baş Sûriye edaaf rê federalîzm e. Ji ber ne mumkin e federalîzm ew garantî dê mafê hemû kes. Heta îro jî ez di îtîlafê de jî dibêjim û di ragihandinê jî dibêjim lê di awakî dî xelkê dî ne weke te. Rast e ew şert û mercê tu dibêjî zehmetî rast e. Ew prosa zihniyeta rasîst, unsurî yan jî neqebûlkirin lê piştî şerê heşt sala miletê Sûrî westahaye belê. Pêşiya wî xeyaratê wî ya ema federalîzma welatekî ne navendî ya jî rejîma Beşar Esed a welatekî navendî vegerê û ne mumkin e welatê Beşar Esed weke berê vegerê û ev kesê ku difikirin in welatê Sûrî hemû jê re ye, îslamî ji xwe re bibin, ereb ji xwe re bibin, kurd weke wek kompars bin ya jî weke reng bin, ewana ew zihniyet ez bawer nakim îro ew tiştê beriya pênc sala di zihniyetê de ma îro şerek hemû westiya, îro tifaqate cizî çêbû, îro menatiq nufûz teqrîben dabeş bûye, îro waqeekî beriya salekê yanî beriya dehey ve rewşa başûrê Sûriyeyê Îro gelekî bandor kir Bakurê Sûriye bi taybet Idlib. Yanî kî diweqean ew şerê ku li Der'ayê ku meh di sewra Sûriyê bû bi nişka ve hemû hate rixwandin û Amerîka destê xwe jê kişand hemû doza teslîmî Rûsya. Îro maestroyê avakirina Sûriyeyê Tifaqa Helsinkî daya nifte daye destê Rûsyayê. Belê, Lê baş e. Rûsya jî gelo pirs Rûsyayê weke Tirkiye tenê bike ya weke Îranê jî bike ne mumkin e. Ji ber ku Rûsya bê emnê Îsraîl û bê pêvak pêk hateye dî wek çawa kek Zinar hinek ew xal xwendin ew Rûsya îro ew neqşa Sûrî wê xwedî bandor bê nehêlê ew tiştê ku yanî her yekê dî jî li gorî xwe fikirê. Rast e dewrjewendiyê dewleta hene û em jî hatine firotin gelek tişta de lê dawî jî siyaset tê çawa karibe ya xwe bi ser xê. Divê em hinekî Eno îmkaniyatê te çi ne, alavê te çi ne, quweta te çi ye, berjewendiyê te çawa tê karibê va dewleta bihêle ku berjewendiyê te re be. Gelo bê Rûsya û Amerîka karin vê çareseriyê bikin? Bê bandora Tirkiyeyê û bê rola îro Îran di nav distê rejîma Îranê Sûriyê de wê bi hesanî Îran Sûriyeyê derkeve? Ez ne di wê geşbîniyê hatim. Baş e. Bêguman îro berjewendiyê va berbiçav bikin û em Kurd jî di nav vê behra hanê, di nav va mewca va pêlê Rojhilata Navîn yê ku berjewendiyê Sûrî û coxrafiya Sûrî ya mueqed û kompleks tê de ye. Baş e mamoste Ebdulbasit dubare vegerme cem te. Mamoste Farûq pirsa me xwe amade ke jê re ew e te dane ber rexne hemû aliyên Kurdî hemû proseyê wan bi tevayiya opozisyona Sûriyê ti proseyê wan nebûn ji bo Kurdî. Weke civaka sivîl çi proseyê wan hene ji bo vê komîteya destûrî ye ku were nivîsandin ji bo Sûriyê ji bo Kurdan taybet ji bo Kurdan lê berî wê mamoste Lezgîn Kurd weke duwem netew. Weke duwem netew di Sûrî de tê naskirin. Jimara wê li ser xaka xwe dijî. Ev mafên ku em xwendin her pênc maf yê ku te agedar bîn pêşiya te niha xwendin. Bi nerîna te bes in ji bo neteweke ku duwem netew e di welatekî de li ser xaka xwe dijî ev yek û ev kesên ev navên ku ji bo komîta destûrî de ku komîta welatekî destûrê welatekî binivîsin Gelo li gorî wî barî ne pispor in heta wê derece heta ku mafê tevayiya pêkhatên Sûriyê li ber çav bigirin? Niha dilê meyzêne Heyeta Tefawud Menasa Mosko tê de, Menasa Qahîra tê de ye, Îtîlaf tê de ye, Musteqilîn tê de ne, Fesail Muselehe tê de ne, Meclis Wetenî Kurdî tê de ye, Encûmena Niştîmanî Kurdî tê de ye. Dilê meyzêne Temsîl gelgî dahîf e, dahîf e cidden û em ji alî qanûnî ve dibêjin. Alî qanûnî ve ji ber rengê qanûnî di hemû tişta de heye. Welew siyasî jî bes rengê qanûnî tê de heye. Di tilê me zêne ti niha biqesimêne ser wa mecmuatê fesail û menasatê tê de û îtîlafê tê de nê tewazunik xelelik gelgî mezin e di tewazuna hudûrê de heye. Ji ber xatirê wextê te niha nêrîna netewî te da xuya kin. Te got em Netewa dua ne di Sûrî de. Netewa dua wextê Sûrî de bi, di hey'a tefawud de jî gerek di qayîma nîzam de jî hebe. Ne bes yanî ya muarada tinê de hebe. Yanî tine hel ya muarada meyzêne ya nîzamê de, sîstemê de binêrin ya rejîmê. Belkî ti lê meyzêne ez dibêjim me rastî kes ji me navî wa ne diyar in, kes nizane navî wa kes, bes ez bawer nakim hinek yê temsîla kurdî heqîqî tê de bike yanî. Yê di muarada qayîma hey'a tefawud ya qediman de Tsewr ji wa pênciya di do netiye. Niha em ê bêne. Qaîma Dîmistura ew jî ê derkevte ka çendik ê Kurdê tê de hebin, bes rastî ke di cîhetê siyasî niha qaîma Dîmistura biqedimêne, îtîbar nawe ke cîhetik siyasî. Ew belgî xelkê sivîl dan tê de nê, xelkê ne muarada, belgî mehsûb wan ser muarada, ser opozisyonê, ser rejîmê belgî mehsûb wan, bes îtîbar bin civata sivîl yanî. Civata sivîl ew ne cîhetê siyasî, cîhetê siyasî kî dimeselêne? Muarada dimeselêne û nîzam ev cîhetê siyasî dimeselêne. Gerek temsîla Kurda gor netewa ya duwan e, gerek di her diye de temsîlik, tewazunik baş tê de hebîye. Rastî ti nêrîna qanûnî lê meyzêne ke her kesî qanûnî yê pasporiş qanûnê yasa bizan bi, zane ino dido Kurd wextê dido têya hazir bin ev delîl ge ino qebûlê dikin ino temsîla wa halo bîye. Îtîraf dimniye, ev îtîraf dimniye ji Kurda inu wucuda wa di Sûrî de ne wek wucuda Menesa Moskowa, wek wucuda Menesa Qahîrayê, wek îtîlafê. Di opozîsyonê de. Temam, Opozîsyon vê dernpêdanê dike. E taban, ez dibêjim welê gerek eqel şî nîvê muarad yanî talema em dibêjin 15 gerek serê sedê 15 bil miyê di di dimnê muarada de ne talema em dibêjin em Kurd 15 bil miyê hege ne ser netew jî vê hesêb 15 bil miyê dîsa ti bînî temsîla me Kurda di muarada gerek 15 ya Belê. 15 di Aliyê rejîmê de jî. Temam be. Mamoste Farûq. Belê mamoste Ebdulbasit. Nizam ke Farûq xwazê bixwê. Dixwe jinekî zelal bikim çawa ji bo wî savaşê. Mamoste ez ê vegerime cem te mamoste Ebdulbasit. Mamoste Farûq. Ji xeyrî ji bilî wê pirsê tê bersiwayê bidê çi prosê wê heye Kurdî hene. Aliyekî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê xwe radestî rejîma Esed kiriye. Her çawa bê Encûmenê Niştimaniyê Kurdî ku te got prosewa te da ber rexne, kariye nuênerên xwe di wê komîteya ku li ser astê navdewletiyê were dirustkirin peyda bike, tê de beşdar bike ku berevaniyê di ber mafê Kurdan de bikin. Lê ew aliyê ku di nava Sûriyê de opozisyona nava Sûriyê jî heye ku ya ji rejîmê ve nêzîk, aliyekî Kurdî jî PYD û hêzên bi ser ve alîgirên rejîmê ne. Ji ber çi wan nikariye di mînasatên ku ji rejîmê nêzîk nwênerekî xwe di wir de dirust bikin yan nwênerekî xwe misoker bikin. Sedim jî çi? Di nêrîn di wir de hene. Belê. Nêrîneke hizbî heye ew sîra û ma sîra û ino peyadeyê wa ye û rejîme û nizam çi û çi. Belê. Nêrîneke dînê heye am heye. Niha ê min yanî ez ke teref ez ne nabînim hîdina rejîm ew ya rejîm e. Ew ya ez bînim terefekî siyasî ye. Te mumkin têkiliyakê vê re bikî ku tu siyasetê dikî, têkiliyakê vê re bikî pê tirsekê rîsalekê bişînî ciyekî dî. Yan jî ew. Ez ne ne mumesilê, ne PYD me. Nek mumesil bes weke weke nerîn. Beş keremat e. Ev camêrê me ê li hundir bi şekil am, ew ya di bin destî Emrîka ye. Emrîka jî heta niha ne bi Hemas, ne bi a Cinêv jî û ne bi Soçî jî heta niha Ew nebîye, înxirat nebîye, înxiratekî fe'lî jî yê re nebîye. Daîmen Emrîka yanî hîn ala fikra heta va mersela Soçî û lijên siyaha hîn em hîva dengê Emrîka in ku Emrîka kê çi bêje li ber va teteburatî hane çêbûyî. Niha va va meselen ew sela didiya bû. Sela didiya kire sela yekê û ê dînê paş de xist ew ya tedwîr el meselê ew qewaid texyîr qewaid el lubê ew ya ji ber ku dînosora fikirî No li ser musteqbel Sûrî gî muttefiq in. Yanî bi mane musteqbel amin, seîd, demokratiyê tê de mişkî. Bes wextê dikeve tefasîla ew ya dibe mişkele we bi telî cewlata difeşilînê. Rabû dest pê kir ewelen yanî berî gişkî dibe musteqbelê vî xelkî emin bike. Xelk temen bive li ser musteqbelê xwe, pêşerojê xwe. Loma destûr kire yekê. Pişt re wa ba'dî destûr xelas be ala esas û mu'temer weten am were çêkirin. Ew mu'temer weten am Zaid va 40 105 ên hane ew bûyî yanî mumkun ji wana jî vana bêrnir ku teşrî'ekê yanî bi mane bidin vê vê lijnê destûrî çêkirî û temhîd bikin merhelake hukm întîqalî. Ev çîrokek dîn e. Ez ke civata sivîl ev vegirim pirsa te ez ji kurd çi dixwazim yanî bi mane projeya me çi ye? Projeya me tiştî min xelkî me dixwaze ew ya ye. Mesela projeya min merce'iya hane ku ez lê dinêrim û ez siba fî hal ku yek here ji me civata sivîl here lijnê siyaxê destûr keve wa destûra a kek Ebdulbasî Seyda li Swêsra çêkirî ew ya yek merce'î bê. Destûra wekalet yasa bû ew yanî desatîrê wan hatî çêkirin. Yanî ewraqê destûrî ê di nêv xelkê me de hatî çêkirin. Eqdul îctîmaî î PYD jî destûra we çêkirî. Evna kî merce'iya min Merce'î yanî ewraq destûriyên in. Ez min xîlalî wê. Ew întilaq bibim û bi telî dîfaî mesalihê xelkê xwe bikim. Lano va merceîyatê destûrî xelkeke cihedek berva kiriye. Te meselen kek Ebdulbasit bi li Swêsra kir, li Elmanya kir, ina li Swêsra kir, li li Tirkiye kir, li vê derê li Hewlêrê kir, talî derxistin miswede destûrî hate avakirin. Wa çiqas ezab dî, hinek ji we qeherîn, hinek ji we çûn, heta we destûrek ava kir. Wekaletê Yasra hat Capitol Mu'temer Sehefî pê çêkir û wereqek heta me berçavî çêkiribû. Bîmane çar pênc rûpelên me ê destûrî hene. Ev ya merceîya min e. Leno ev ya tebîra heqîqî li ber xelkê min e. Mezacî xelkê bi eyn îtîbar biriye. Pêşerojê, mesalihê berjewendiya xelkê min pêşerojê biriye. Ne eno avakirina dewleteke serbixwe û azad, ez ne vê dibêjim, ew jî yanî niha eleleqel mistehîl e. Lê ez dibêjim divê heqê vî vî miletî di pêşerojê de hebe. Te tiştekî ji vê destûra a Rûsî bîr kir, mersela çêkirina mecalisê mehellî. Û heta eno di meclis were çêkirin, meclisa şe'b wa bi nefsel weqt meclisek xas bî mecalisê mehellî, ew ya tebîra îdara zatî ye gorî nêrîna qanûnî Rûsî. Loma em dinêrin eno destûra Rûsî heta niha ew rûpela destûriyê hane tewre li pêş e miqarene bi destûriyên ereba, rûpelên ê destûriyê ereban çêkirî yan ê rejîmê çêkirî. Destûra 2012 yan ne ti destûra bi heqê min tê tune ye. Got û rejîm jî bi cesaret dîfaî wê destûrê dike. Dibê lazim em tedîl bikin. Rûsya dibêje dibê na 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 ne ji vê ne ji vê ev rûpele vê bi xwe min mercî bin. Heta niha çend rûpel î destûrî heye va kê bivê mercî re ne bivê mercî. Ji vî çelî va şeş rûpela mê kurdî hene. Kê de dimînî hindirî vî va rûpelê destûrî keve yanî bê mana ewraq destûrî ye keve bivê mercî ye lê na. Heta niha bi rastî pir Baş e mamoste Ebdulbasit dikarê bersivê bidê ew jêder ango lêvegerên destûriyê ku mamoste Farûq behs dike wê bikevine nav rûpelên destûr de yan na? Eger nakevin dê jî ji ber çi? Na tiştêke Farûq dibêje rast e gerek kurd dema herin derekê şerê muhawadata danase divê baş dagirtî bê ji geleka xizê ya civaka wî ya sivî gelê wî hiqûqnasê wî ne siyasetmedar tenê herin siyasetê slogana bêjin. Helbet ewana îro ev qonaxeke nû e, qonaxeke divê tişyara siyasî bê û di qanûnî de jî serbest bê. Îro ev destûr nayê avakirin heger gotine siyasî jî hişyar bê û tu di warê yasayî de jî zanibê çawa mafê xwe bê. Helbet ew kaxezê ke Farûq gotî bêguman gerek hemû kom bibin û pê nesekinandin û pêşkêşî bibin ji ber ku tu karibê ne bes wilo jî destûrê gelek welatan jî hene mirov ser bisekinê. Ewana ez pê re me û dema tê jî divê mirov ne bes destevala herê dera û pêşkêş bike û bandor bike û rola xwe bije em netewa di duwana bê kurd ji ber ku ê herî giring dibêjin dema Cumhuriyel Erebiyê Sûrî ye ji bo kurda dibêjin pêşî niha ji bo Tirkomana jî bê piştre piştî Siryana lê rengê dewletê ilmaniyetê ne ji bo kurda tenê dibêjin ji bo elewiya ji bo meselê dirûza tenê îden teqasûmat hene ji bo kurda Erebiyê Sûriyê naxwazin deng û me ew kurd rolek esasî leyîstin û ew mêjiyê hanê hat guhertin kurd bûn ê pêşkêş kirin ne ez tirkuman bûm ji ber tirkuman vê tarî hatin qebûl kirin wek netew lê Asûrî jî heta dawî heta dawî Asûrî biraderê me yê Asûrî yanî li pey kurda dimeşîn dema ku dema ew navê Sûriya Erebî Sûrî de dixwazim werim ser xala kek Lezgîn eno çawa ev opozîsyon hejmara kurda helbet rêjeyek kin e hindik e ne cihê razîbûnê ye û ez wek şexs min jî cih nedî jî got ez ne razî me bi lê ene kesê di warê xwe yê ku xebat kirî karîbû van ava bike. Ji ber ku îro xtê ev tabloya li pêşiya te desteya bilind 11 kes tenê îtîlaf in. Êdî platforma Qahîre ye, platfora Mosko ye, ew fesail in, heyet tensîq e. Hejmara Kurda di wa derê dîdî nebû. Kurda hemû berê xwe da dereke. Xweziya Kurda li cihê platforma Qahîre jî tê de heba, xweziya diya Mosko de jî heba û karîbû yekê xwe yê Kurda dora derbas kir. Lê Kurd berê xwe dana ew dezgeha herî pêşiya Kurda ya herî berî ya herî fera bû dan û îtîlaf bû. Di îtîlafê de jî hejmara îtîlafê di wê danûstandinê de ji wa pênceh 11 tenê kesê îtîlafê ne. Ji wa 11 yekî Kurd hatine pêşkêşkirin û piştre jî wek Kurd bû laşekî tercumana Kurdî bû wek laşek di meclisê xwişka me Zahra hat pêşkêşkirin. Di vir de ew rêje bi gorî Kurda ne rast e. Ne li gorî rêjeya nisba Kurda serê 15% ya 18 bêj Kurd ji ji jimara Sûrî. Ewana wek nûnertiya temsîla enekesê ye. Lê heker hat di ya ezê misora de Kurdin hat weke Farûq gotî helbet Kurdekî. Ku xwedî pospor bî, xwedî rol bî, ekîd e wê netewa wî ya Kurd berbiçavê û berjewendiyê Sûriya tayê. Helbet ewana jî dewlet çawa dideynin, ew kesa çawa têne neqandin. Ji ber Beşîra Esed ew kesê xwe yê 50 neqandin, tena xwe neqandin. Lê ew 50 danûstandinê, ew 50 dastinê Tirka tesîr lê kiriya, Siûdiyê tê de ser kiriya, Îmarat rola wê tê de heye. Heta dewletê Ereba dî jî rola we tê de heye. Ji ber ew kesê hatiye ne îtîbatî hatine. Her yekê xwestiye her yekê ê wî tê de hebe. Lê ew pêncihê dî ewana silsil axir, yê dibêjin erebî silsil axir ewana wê tabloyê xwe ya piştî wa 150 mimkin e vêca 45 werin pêşkêşkirin ji wa 45 a nûka jî komîtek destûrî be lê ew destûrê çi be? Naveroka vê destûrê çi ye? Wê çawa biryar bê standin ji bo destûrê? Ewana vêca qonaxeke prosek dirêj e yanî ne şev û rojekê de hemû tiştê bê. Bêguman nû em ketin qonaxa siyasî ya şerê destûrî ewil di hundirê Sûriyeyê de. Baş e Mamosta Abdulbasit. Mamosta Abdulbasit bes ino yanî we heta elan we çi amade kiriye ji wa her di kesê yê niha di mumesilê Meclis Wetenî Kurdî Encûmena Niştîmanî Kurdî Di di hey'a di lijna destûrî de ya hatin eyînandin elesas we çi amade kir jê yekê we lîcan muxtes we hiqûqî iqtîsadî loga we jêr çêkirine we amadebûyîn jê kiriye an çênekiye. Rastî em dibînin yanî daîmen xetewatê Encûmena Niştîmanî Kurdî rastî texîr dibin. Yanî me divê zû ew li komît bên avakirin, ji war bin pêşgirî, sibê çik wareqege ey tişt hat qediman ser wê lijna di komîta destûrî, Bê erdkirin ser wî lijna muxtes mubaşereten bê jêranê, wereqet emel bê çêkirin, iqtîrahata dane rêkej mumesîlê meclisê re. Em dibîne heta elan hê we ew tu komîtê muxtes yê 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 iqtîsadiyîn û hiqûqiyîn û qanûniyîn û civata sivîl û ew hê we ew amadekirin nekirine û wexta belgî demek ne dûr nêzîk niha lijna destûrî bişuxile û hê we tişti nekir rast. Belê mamoste dikarê cot bersivê bidê mamoste Abdulxaliq Abdulbasit. Kak Lezgîn, A rast e, ew tiştê tu dibêjî rast e. Ne min gotiye nûka qonaxa şerê diplomasî destûrî dest pê bû. Divê Kurd ne ji bo în wela divê nûnertiya hede hema şexsê me heye yan jî encûmena kurdî heye na. Divê bi xelkê xwe, bi rewşenbîrê xwe, bi siyasetmedarê xwe, bi qanûnnasê xwe hemûa bişêwirê û û raya wa bistênê û wek va kaxezê kak Farûq gotî hemûa deynê ser masê û bi hev re karibin pêşkêş bikin û rola xwe tê de bijî. Bêguman Teyba mamoste çima ew xetewate we nestandine? Heta elan çima hîn exirîn? Çima ew hîn wa xetewata niha nastênin û amadekar nakin? Ne ne exirî yanî gerek eslen beya beya salekî du sala ez dibêjim gerek ev komîtê he bihatiyen ava kirin yanî ne niha. Niha muteexir rast. Civat civatê qanûnî yasayî yê ENKSê çêdibûn û ez bawer im belkî ne li gorî hemû kes tê de bin lê ez bawer im di asta xwe ya ENKSê de çika yasayî heye û civîn çêbûn û ew tiştê tu dibêjî jî. Ez ê dubare vegerime cem te Mamoste Farûq. Ez dixwazim te berçavrinekê ser helwesta Rûsiyê bidê çawa tevgerê dikê. Ji aliyekî ve hewl dide ku komîteya destûrî ava bike û reşnivîseke destûrî pêşkêş dike ji bin ve di bin mêzê ve ku ku sûçê hatiye derxistin ku bisepêne ser gelê Sûriyê û di heman demê de piştevaniya rejêma Esed dike da ku rejêma Esed dîsan vegerê navçeyên Sûriyê ku ji destê derketibûn ketine destê opozisyonê de vegerên bixê bin kontrola xwe de. Ev dufaqî ango îzdîwacî, tenaqud di helwesta Rûsiyê de çawa tê xwendin? Niha ev tektîkatê siyasî ne yê Rûsî ne. Bira bes sebî hûn û bala te û bala yên temaşevanan ev reşpeleka destûrê berî Sûçî bû. Yanî berî Sûçî bi sê meha bû jî, belkî pê şeş meh bûn jî. Wana ev reşpelik derxist û bi rastî min jî min bi xwe yanî pir dîfaî vê reşpelikê kir. Miqarnek wextê merî reşpelikê Yanî ez te dibîm çend rûpelî destûrî di nêv werşat emel û mu'temerat û lîqaata de çêbûye. Li cem me kurda tenê dorê şeş heft rûpel hene, rûpelên ê destûrî. Em muqarne bikin ku gî dem jî hev dikin ev rûpela destûrî a rûsî xitwake li pêş e. Rûsya îro ew ya yanî bi mane îdara mesela sûrî dike çimkî Emrîka yanî hebeke rol dayê kê ye. Û Amerîka herba xwe didî îrhabê tenê. Rûsya him siyasetê dike, him ticaretê dike, him menatiq nufûzê xwe hîmaye dike û him jî eleqet eleqetê xwe fere dike li ser hesabî heta li ser hesabî Kurda tedî vê talî jî teraca kir ew teatuf û ew tedamin û ew sekinandina xwe li alî Kurda. Bi rastî niha a niha yanî heta niha tedî wextê Meclis Sûriyê Demokratiyê li ewe ye bê bê teref thalith yanî ne Yanî Rûsya tê tune ye. Berî vê berî vê bi şeş meha elasas ev. Wefdî yo niha li Şamê, ev wefda li li ewê ba, li Hemîmîn ba bi wicûdî Rûsya ye, yanî Rûsî damin bana. Hîro Rûsî xwe nakin damin. Ji ber ku Emrîkî tê de ne û sîra navberê Emrîka û Rûsya de ye. Emrîka jî teban ev yanî sîcarekî siyasî mezin e. Emrîka xêr e dixwaze ew bike, dixwaze di se yanî hayetan. Yek jî hicejê Tirkî ji bo îqtîhamê menatiqê Kurdî qut ke, ê siya yanî mersela înfîsalê temin bike ji hulefaê xwe re ino Kurd ticara înfîsalê naxwaz û ew naxwazin vê vê muesesatê xedemî têne û PYD jî bi nefsel weqt dixwaze berî ku tiştek sox bibe ino di tarîxê de bisecilîne ino me werew bendek yanî me ji Kurda re heq kir. Yanî ev jî xayeteke wan e û wana jî şer'îya xwe ji Ereba bir tedî mu'temerê wanî vê talê li Tebqa bi îtibar na Îbrahîm Qeftan û Îlham Ehmed her du tê dan. Bî mane ewana darin temsîliya cografyakê dikin bi tektîkatin mueyen, bi resaîl mueyen, bi yanî gorî berjewendiya wan tê. Çawa mamoste, çawa yê berjewendiyê di berevaniyê di ber Kurda de bikin û bi xwe dibêje ti projeyê me yê Kurdî nîn û ti bangewa ne ya Kurdî ye. Ne mişkil e. Ev ne mersela no gotin yanî em niha meselen lafîtake, lafîtake derdixin çar ziman tê de. Belê. Ez ke Kurd bibêjim bê ez Kurdistanê dixwazim naxwazim ez hesim ino ev zimanekî min hate ew kirin. Vekirina mekteba, muktesebatin hatine çêkirine bi rastî yanî ew muktesebatana ku di bin çi gayetê de be ez yanî ke ke kurekî Kurd Dibe ez wan banktewa biparêzim, bikim niwatî li ser ava kim. Baş e mamosta pirsek di vir de heye. Te niha şerê te rexne li mamosta Ebdulbasit kirin te got projeyê we hemû daxwaza tevahiya mafê gelê kurdan nakin lê te niha te tenazul kir te hatî ku nabe bes ku bi nav kurdî binivîsî. Na na ne tenazul e ew ez rexnî PYD dikim bê yanî Ew çûna wan bi tek bi tekyalî, bi tekserî çûne Şamê ye. Lazim e hereka kurdî gî civat bikirana, hereka kurdî bi wan re çûba. Ev şaşiyeke mezin e. Ne yanî binêr em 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 zawiyeke hîware heye. Em di xîlalî zawiyeke de nîqaş dikine. Ku tu werî ser rexina 1000 rexin ez karim ji te re PYD bikim. Çûna wan Şamê tenê ino Îlham Ehmed û Îbrahîm Qeftan kemele ino ino Rojava û partî û civaka sivîl giştî îqtisad bê Meclis Sûrî Demokratî ye. Ev şaşiya ke. Wek ku Ebdulbasit Seyda jî binêre ino Rojava giştî îqtisad bê di enekese de. Ev şaşiya ke. Wek ku teharif binê ev şaşiya ke. Yanî eslen ruhiya tedaminê di nêv miletî Kurd de tinê û loma jî îro di di Şamê. Belê mamosta. Belê. Ma bo Ebdulbasit Hemo. Biborî bira ez te mîsal dikim yanî mîsal mîsal ne ne ke Ebdulbasit Hemo. mîsal dikim yani ene kesî qesda min. Qesda min ene kesî. Ewelen Yani li cem me li cem me em qirarê mesîrî beş kere. Belê mamosta belê. Bes kek Farûq îro proje hanê proja netewî ya hemû berpirsiyar in berda. Rewşenbîr îro bes tenê Wela bes Kurd tenê berpirsiyar in, ewana ya ENKSê tenê berpirsiyar e, ewana ne insaf e yanî. Tiştê ENKSê kiriye di warê siyasî û diplomasî de dostê Kurda zêde kirine, dijminê Kurda kêm kirine. Lê her tiştên kul me deqil kûz û bilcerretî hûn ê bes ENKSê bêjin ev jî ne insaf e. Ji rewşenbîrekî, siyasetmedarekî ku karibê rewşa Kurda dişopîne. Ev di wa PYDê Di qenaeta min de xwedê tu bêjê çê Şamê kaxetê û tektîkê û cografya dikê di qenaeta min de tiştekî gelekî şaş î. Çima destê xwe nadê kurdê xwe ku ji roja roj em yek bana û destek bana li ser masa dewlî li Cinêva yekê û di duwa de tifaqiyat hebûn û kurd kîjan Cinêvê hezir bin temsîla kurda dikin. Hewlêra yek û Hewlêra dido û Duhok jî dema ene kesê kî herê Cinêvê temsîla kurda teve dikin. Evana tifaqa yanî rizmandiye. Lê çîroka me jî Em di warê siyasî de xebat kiriye heta niha. Me şerê çekdarî nekiriye û me bi kurdekî xwe jî xwîna wî bi arzanî neavêtiye. Lê heke keymaniyê enekesê hebin, zehmetiye min şert û mercê zerfê cografî û kurda yekîtiya kurdî û parastina kurdatiyê bû. Ne kêmaniya enekesê ye ku qelsbûna û tim û tim qelsa qelsa. Baş e mamoste, mamoste Farûq. Kurdî, tevkera kurdî giştî ne qasî vê mesûliyet tarîxî bû, Nikaribû civatek xwe çêkirana, qewaida lu'be yanî. Na, na yekê ki narxê yekê li marxê ne wilo ye. Îro ensaf el hulûl tune ye. Helekî rast mubaşir heye û helekî ne mubaşir heye. Muberrîrat ji her kesî re heye, ji bo her kesî re. Enekesê rexnê wê û gazinê wê, miletê wê heqê wî ye. Û ez dilekî fera jî dibêjim heqê wî ye. Ji ber ku xwedê te rexna qebûl neke, gazinê miletê xwe neneke, ne heqê te ji ber kurdatî ne milkê enekesê tenê. Lê çîrok çi ye? Enekesê di kîjan asta dewlî de xebat û diplomasiyeta xwe doza kurdî niha hemû masayê. Ka min ji min re bêje kî îtîraf bi zimanê kurdî û bi îdara zatiya PYD kiriye? Li ba kê bûye? Li ba rejîma Beşar Esed û Şamê bû heta îro herî kaxeza Îlham Ehmed Şamê bînî. Li ba kê qebûl bûa? Bile ser serê te û ser serê rewşenbîrê Kurdan. Bira nebe nîqaş, bira nebe nîqaş li mabênê min û te ku kê ew kirî. Ev camêrana va pêşe salê hane ku fayde kirî. Bi tekserî ku bi çi mektebin ku ziman e ku çi ye ava kirin. Ev zimana, ev zimana hîno milkê te ye jî milkê min e jî. Wexta Berzaniyê kal rehmetî îtfaqî hukme zatî weqe kir li hefteyî de ne kek Noşirwan hebû ne Mam Celal hebû ne kîşk hebû. Hîno yanî xwe dikin ortaxê her tiştî. Belê. Ev merahilê Mamoste tarîxî ne, em Mamoste giştî Farûq. mesûlin di ber ve wa ereba kurdî we nikaribû Mamoste Farûq û zimanê xwe yek cê kir. Mamoste Ebdulbasit wext nema mamoste. Mamoste Lezgîn eger Pirseke te hebe, gotineke te hebe, îdafeke te hebe ser gotina mamosteyan. Bi rastî ya min li ser na ez li ser lijna destûr komîteya destûrî bi şekil am ez ê biaxivim ez bêjim ino gerek. Pirsa min ew ez pirsekê arasteyî te bikim bi bê hebûna yekrêzî, yekrêziya nav mala kurdî çawa mafê kurdan wê di destûr de werine çespandin? Bi rastî zehmet e jî heta siba feraden tiştek hat nevizandin di destûrê de hat nivîsandin di misweda destûrê de siba ew di tetbîqa wê gelekî zehmet e yanî aliyeta tetbîqê yanî ne istiqrar siyasî Sûrî de heye heme yanî ev ev eslen misweda destûrê û lijna destûrî gerek di Şamê de ye mewcûd ye ev misweda destûrê de yanî yanî tesewir ev ew dibînim belgî ewel destûr e ji derva tê danîn yanî di dinyê de çênewîye destûr giya dewletkî ji dervayê dewletê hate danîn misweda destûrê Serê 100% ez dibêjim belkî ji derve bê danîn. Gerek ew xwe li paytexta Sûrî de li Şamê bihatiya danîn. Çi bihatiya çêkir. Zehmet e siba bê tenfîzî heta Umem Mutehîd. Belê. Destûra Yugoslavya Amerîkiye daniye. Dewletên gelek dewleta dewleta xaricî daniye. Ne bi darûra ye. Bil'eks. Ne ne qizê min mutemer mutemer li kû dê çêbû mutemer. Xwe bêje ji bo qanûnnas zanebê çîrok. Destûra Sûrî çiqad Yekîtiya Netewa Dewlet deynin baştir e ku di bin herêma Şamê û dewletên herêmî de bê. Ji berjewendiya Kurda ye. Ê ne mamoste Abdulsat te ji min fêm nekir ez çi meqseda min ji te xaliya min çi ye. Ez dibêjim ino gerek tewaf heyet el hukm el întîqaliyê bavtî talema istiqrar siyasî nînin. Ez dibêjim gerek heyet el hukm el întîqaliyê bihatiya avakirin. Biseha heyet el hukm el întîqaliyê heyet el hukm el întîqaliyê li Şamê biya mu'temerek tesîsî li wê derê bihatiya danîn miswede li wê dê bê çêkiye. Ez wî dibêjim. Ez ne ino ez bê ez dikim rexne ino wela. Na na na. Ez berê xwe birayê xwe dibêjim rast e ew tiştê tu dibêjê destpêka wê ino Beşar Esed merhela întîqalî de nemînê. Ew na çû. Niha dibêjê destûrek Sûrî bê we temîn bîa amîna derkevê û di wir de jî xelk vegerê û întîxabat bikin. Qonax hat guhertin ji ber ku tefsîra qanûna Cinêvê ji dixwazim wek qanûnnas hinekî înformasyonê zêde bidim birayê xwe. Ji ber vê yekê dibêje xwe ew bi beyana Cinêvê ez bawer kem tê tê şaşê divê meseta inu ez ne inu bes mewduê de na xel mamoste mamoste ji kerema te. Mamoste mamoste bêle yanî tê rastî tê te'dayî li îxtîsasê me dikî tê te'dayî li îxtîsasê me dikî ke qanûn mafê ez tê tê diaxivim. Mamoste Abdulbasit bes ji kerema we. Bila gotina xwe temam bike ez ê rê bidime te ji mamoste Abdulbasit hemûyî tewdîhat û rûnkirina bidê. Mamoste Lezgîn. Biryara biryara Meclis-il Emin ya 22 54 rastî em zanin çawan e. Me hemû xwendiye em zanin çi xal tê dane û çi bi rengê vê danîn û bi çi rengê bê avakirin û destûrê bi çi rengê bê çêkirin e mewduê de. Bes rastî ke no mamoste Abdulbasit ji me re dexuya kirin ke no em tişkî ji mafe em ji yasa nizanin yasayî nizanin. Bêje ez ji te re zêde kem e yanî bî mana em nizanin. Ew mamoste Abdulbasit zane rastî tedayî li xisasê me dikin. Mamoste Abdulbasit ez rê bidime te. Belê. Xilasî mamoste? Temam ez. Mamoste Abdulbasit kerem ke. Bes ev bi kurtî mamoste Abdulbasit wext mirine me bes kurtî. Berê wek tu dibêjî beyana Cinêv û heyet hukm întîqalî çêbe hukuma perlemanek çêbe û perleman tê de ev destpêka wê de bû şertê muarada û nîzam di merhela întîqalî de nebê. Ev rast bû. Bes a vê tarî hat guhertin nû destûr bê danî ew mesela Beşar Esed hat ecilandin. Ew ê dewlet pêşkêş bin bi sîwana Yekîtiya Netewa ew destûrê çêbê. Min ev xwest bêjme te ne ino tu ne qanûnas î, min negotiye vê ye. Min got ji ber ku tefsîra beyana Cinêv her yekî bi awakî dibeyzê. Nîzam bi awakî dibeyzê. Lê li rejîma Beşar muarada ino çênabê Beşar Esed di merhela întîqal bîdayê di merhela întîqalî de hebê. Mamoste baş e bes xelel xelel tewaz xelel selata de çêbûye. Xelel ne kak Abd kak Farûq. Tiştekî ji we ew tiştekî kak Abdulbasir sah bikin. Ku Amerîka ne destûra Bosna çêkiriye. Amerîka îtîfaqek çêkir, nêv xwe îtîfaq û di. Na na ez kak Farûq ya min meqseda na qusûrê efû ke. Ya min cem min ez dibêjim ez dibêjim li delal miswede bê danîn. Ez qesda min miswede lê bê danîn. Ez dibêjim derek ne tebîî tê danîn. Miswede gerek li Şamê paytexta Sûrî danîn. Li wê derê bihatiye di cewek tebîî îstiqrarek siyasî heye. Bes wê dibêjim. Belê mamoste. Vê suala a te kek Lezgîn kirî ez xwazim cewab bikim. Kerem ke. Ku em Kurd nebin yek, ku ev sîraî hizbî di navberê va Kurda de bimîne, bi rastî em tiştekî ew nakin. Niha meselen em dikevine merhela ku kek Ebdulbasî jî got, got mersela no dibe em ketine şerekî dewlomasî û şerekî ew. Mersela Munasir Heşd ey me em ke mujtema medenî. Munasir û Heşd ku em çênekin, siqilî xwe gî nekin yek em nikarin bendekî destûrî jî întîza bikin we bi talî ku kî Di bendekî destûrî ew nekim heta misteqbilê xelkê xwe jî amin nekim. Belê. Ez hîvî dikim hereka kurdî xwe bide ser hev din. Belê. Mamoste Ebdulbasit dawîn gotina te? Dawî tawa min dixwest ez bêjim çîrok ne wela kes mafê her kesî ye. Çîroka îro qanûn prosa siyasî rejîm bi awakî difikirê, Rûsya bi awakî difikirê, Tirkiye bi awakî difikirê, opozîsyon jî awakî difikirê. Ji ber vê yekê şert û mercê destûrê û çawa li Şamê bê yan jî li Yekîtiya Netewa bê, bil'eks Beşar Esed dixwaze êno di bin sîwana Şamê de bê. Opozîsyon qebûl nake, dibêje na divê sîwana Cinêvê û di bin sîwana Yekîtiya Netewa de bê. Û encamê civata tê pêşerojê ew tişta wê zelal bê. Me negotiye yanî êno ev rast e ya ev rast e. Ji ber ku nerîn ne wek hev in yanî. Îro îro sîraeke fehm il qanûnî û siyasî ji meselê re heye. Belê. Belê temaşevan nêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo cêgirê serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û gelek spas ji bo mamoste Farûq Hac Mistefa berpirsê Dersgeha Berçav ji bo Azadiyan û Ragihandinê û gelek spas ji bo mamoste Lezgîn Xelef cêgirê serokê Rêxistina Avahiya Yasayî ku li gel min bûn gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanên me bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.